Şevanên birêz her li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin. Me mêvandarê çalakvanê sivîl Dara Husarê kiriye. Birêz Dara, dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Yanî di çarçoveya çend rojan de 1200 kes ji Rojavayê Kurdistanê penaberî Herêma Kurdistanê bûne. Gelo ev welatî çawa derbas bûne? Qaçaxciyên ku ev derbas kirine kî ne? Dem baş ji we re. Eger em hinekî hema dema ku Kurd em vegerine ji baş ve em ê em bîne bîra xwe dema ku nerezatî li nav cadê Qamişlo derketinî jinekê digot hevalbendê wan bû jî û bi dengekî bilind û zelal jî digot eger hûn derî vekin heyanî axa me jî wê ji vê de baz de biçe dervey vê axê. Lê Li vê de ez dibînim ne cihê pirsiyek û mere pirsê bike ka kî van derbas dike. Gelo ev kes yanî ev kesê ku derbas bûnî hezar wek amar hatinî belavkirin bêhtirî 1200 kes ama di çar pênc roja de 1200 kes ev ne bi bi balafira firiyan û hatin. Tekîd nav hewa Cizê PYD re derbas bûne û di ser sinûrê wan re derbas bûne û ev kesê ku wan derbas dikin û digînin ser sinûrê Herêmê Kurdistanê ew bi xwe jî hinek rayedarê PYD li pişt wan e û ji pişt wan ve jî rayedarê PKK ne. Yanê ev û nemaze ku evê ku derbas dibin yanî gelek evê ku derbas bûn jî dibêjin ji navbera 300 dolar hetanî 1000 1500 dolar ji her kesekî hatiye standine. Eger vê amarê em li yek din hema di yanî bi şeklekî wesatî mirov bêje bêhtirî 300 400 hezar dolar ji van çar pênc roja de hatine derxistine gelo ev pere kaş kê re diçin gelo ev pere îgo bi rêna veşartî têne kirin. Birêz Dara em karin bêjin ku ev pêla dawiyê yanî tu dibêjî berpirsên PYD û PKK berpirsin di ber vê pêlê de em dikarin bêjin ku wekû fişareke wekû dexteke li ser Herêma Kurdistanê ye. Ez nabînim fişar e bêhtirî ku ez dibînim ew berdewamî ye ji siyaseta ku PYD û PKK bi kar anî ji roja yekê de dema ku destê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê danînî. Te dît ji Efrînê de heyanî Dêrikê yanî bi şêweyekî aşkere digotin ev sîstema me ye ê ku neecibandiye bila biçine ji derve bila biçin şorbê bixwin. Ew mecbîr nekirine gotinê Îlham Ehmed û xeyrê Îlham Ehmed û êdî ve mecbîr nekirine ew yana. Yanî ez dibînim ne bes wekû fişarekê yanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li her kesekî dike, li her kurdekî dike ji her parçeyekî de were. Lê ji mesleheta kê de ye îro Rojavayê Kurdistanê were valakirin? Eger em bi rastî li ser bisekinin van deh salê dawî de ti carî karîseyek ez dikarim bêjim karîseyek bi vî rengî bi serê Efrîn û Kobanê û Cezîrê ve nehatiye wek ku di van deh salê dawî de çêbûnî. Demê ku îro em li bêhtirî 200 200 insan bes li herêma Kurdistanê ne cida ji Libnan û Tirkiye Libnan û Tirkiye û Ewropa dewletê dewrûber Mana xwe em li em li digêne ser rastiyekî ku em hatine helandin di nav erdê xwe de nemaye. Heta kengê rewş wiha dê berdewam be û çareserî çi ye di nerîna te de? Berdewamiya rewşê ez dibînim ku derî werine vekirin, eger derî werine vekirin. Xwedê derî hema ji ber ji her aciyekî ve be. Wek goyê pîrekê jî gotî pisîk jî li Rojavayê Kurdistanê de namîne ew jî koçber bike. Ji ber ku demê ku dibînî xelk bi saeta li ser sirê disekine kîloyek şekir bikire yan ard bikire yan nanekî bikire ku ew nana ne nanê mirova ye bi tekîd xelkê ji wê de bar ke xelkê li pêşeroja zarokê xwe bigere û nemaze zarok tên dizîn û têne leşkerkirin. Îca çareser. Çareser li vê de ez dibînim wê gelekî zehmet be piştî deh sal ji xirabiyê tu nikarî bi heyvekî û diya çareseriyê bibînî. Çareser îlleh eger rewşa Sûriyê bi giştî were guhartin û komelgeha navdewletî destê xwe deyne ser vê meselê wek ku bi milyona koçberê Sûrî hene li derveyê welat em jî Beşek in ji wan koçbera lê ya me hinekî metirsîdartir e ji ber ku devera me tê guhartin, demografiya te deverê tê guhartin. Yani ne ne bes tenê Ebû Amş li Efrînê diguhore na cemaeta PYD û PKK li Qamişlo jî diguhorin li Dêrîkê jî diguhorin li Kobanê jî diguhorin. Lê ez dibînim yani wek erkekî li ser Encûmena Niştimaniya Kurdî ye taybet madam ku xwe dibînin ew ne razî ne ji vê siyasetê. Yani beriya demekê hin berpirsên PYD'ê derfet vekirin ku li gundewarê Dêrikê li gundewarê sînor bi bi Bakurê Kurdistanê re derfet vekirin ku ciwan bazdin her ciwanek bi 4000 dolar berê xwe dida Tirkiyeyê. Tu dibînî ku siyaseteke plankirî tê meşandin gelo? Bi tekîd û ev ti carî şekê me li vê yekê çênabe, ew genc û xortê di me ku karîbûn wan bikujin, ew kuştin di hinek şer de ne eleqa me jî heye û ne şixulê me pê ketiye, li deverna de ew ne deverê me bûn. Ê ku hatin kuştin hatin kuştin. Yê ku birîndar bûnî îro bûnî birîndarê herbê bi hezara ew jî em karin bêjin ew jî ketine rêzekê de hêdî paşa pêşeroj li ser wan jî nayê avakirin. Îca ew gencî gomanî du rê li pêşa te hene yan wê bên bi qemçika te bigirin te bikin leşker yan tê tev wan bî tê ji wan re bidî çeka yan jî fermo ve rê vekiriye û here xwe bigîne Tirkiye xwe bigîne Ewropa xwe bigîne Herêma Kurdistanê xwe digînî ku de xwe bigîne. Îro tenê ew ê ku koç kirî koçkirinê difikire û ne ku jê hez dike. Ê ku mayî hetanî 5 sal û 6 sal di vê şerê de û di van di van mercê zehmetê di jiyanê de bi tekîd îro tiştekî nû li ser wî nîne eger zexteka gelekî meztir çênebibe ji wan 6-7 salan. Demê ku îro em li ser koçberinê em em postekê belav dikin, yekî îro ji min re gelekî bi xemgînî ve tiştek nivîsîbû, got ji min re got ka jimarê wan qaçaxçiya çi ne, em dixwazin bigihîne wan. Yanî ev xuya dike ji te re ku ew kesê ku manî îro di malê xwe de jî di hizra her kesekî de heye ku koç bike ji vê ji vê biheştê Swêsra Şerqê ku em karin bêjin wekî ku wekî ku ew nav lê dikin. Her kesek dixwaze ji wê Gelek spas peyama te gihişt birêz Dara Heswerî çalakvanê sivîl gelek spas ji bo beşdarbûna te. PKK.